Guhdar û şopînerên Dirbêsiyê FM û ji hezkiriyên dengê Dirbêsiyê her wiha jî ji hezkiriyên bernameya Jiyana Dayikê ji tevahiya kesên ku di van kêliyan de li me temaşe dike silavê xwe taybet em dişînin. Dubare min ji we re dibêjin em bi we re ne bi xelekekî nû ji bernameya Jiyana Dayikê. Xeleka me vê heftiya hanê jî ew bi xwe li gundê Tilkerem e. Em li gel dayika xwe ne jî bi hev re ji nêz ve em wê nas bikin. Dema te xweş bi yadê. Ereb starin ser çava ruhê min. Çawa yî rewşa te çi ye? Baş im ruhê min ser çavê min hatinê. Gelekî spas. Ehla û sehlen. Navê te bi xêr yadê? Navê min Fatma. Ser çava. Yadê Fatma ji min bêj tu ji kû derê yî? Bi Xwedê em ji Hesekê bûn berî. Belê. Eh û ji Hesekê bûn. Bi Xwedê bû eyamê bîrê behrî. Erê. Eh û rabû ca me bîr li vir kola. Û me hat vir, me xanî lê kir û ca em vir istiqrar bûne me li vê derê. Belê. Erê bi Xwedê. Û ca em diçû, me pembo diçinî. Belê. Me pembo datanî. Yanî çi kar ba me dikir em nedibetilîn. Êvarî me bihatana min ê teşte kevîr bikira. Belê. Lê ji şeveqê raba hîn wellahî kuflet di xew de bû. Min ê raba nan lê xista. Di tenûr min lê dixist. Çêlek û min çêlek didot. Cem xwarina zaroka dibir. Min alî wan dikir. Heta mixir min alî wan dikir. Erê welle. Kar pir bû. Te kom kar kirî di jiyana xwe? E e e kar pir bû. Min qir çinî, min pûş. Yanî çi kar ba min dikir. Erê welle. Xwedê cîranê me digola me qey vaya bi şev jî ranakevin. Wilo em mebsût bûn, mebsût bûn. Welle. Wilo te'b tune bû. Yana karê malê yî duêm te'ebîn. Ma ka we çi te'b dîtî qîza min? Wela we tu wela we tu te'b nedîtî. We karê me yê berê bikira. Û ja li minteqa min a Hesekê bûn em ca min li gunda bûn. Em çûn ava Xêbûr. Sê neqil, çar neqil me aftanî. Welleh. Û ji ewrok bermîla bûn. Ewro her alî heşa em bi kera diçûn. Belê. Belê wê demê hûn û kê hûn diçûn? Xwedê em û ê gund keçik meçik ê gund bûn. Em wek ji xwe re diçûn dawetê. Quran dernajê me ava xwe dirjan. Çima ji kêfa? Ji kêfa. Ja jin bira min digot. Digot yadê wele tu ne berketiye avê yî. Tu tu ji kêfa derê. Ê min digot helbet. Ez ji kêfa hevala derim. Tiştekî mere kêfxweş nebe ji bo wê bi kêfa mere nere mere nikare. Erê erê Quran erê wele. Û dawet xweş bûn û roçîk tune bû. Îca em li em li minteqa ereba bûn. Îca bavê min min deyn bû û nedixwest qîz her daweta û îca virê min kî ji min hez dikir em du xwe bûn. Xwe min ji min biçûktir bû ez a mezin bûm. Îca virê min goya bû ku welle ez men'a Fatma nakim. Ku a baş bera bera nav eskera de bi û a pîş heş hazira bera di hundir de wê pîstiya xwe bikin. Rast e. Bi Xwedê çi dawet çê bi bera her. Belê. Ez çûm. Ez Li ber te vekir. Ez ca bes biranê min min re bûn ha. E biranê min min re bûn. Du birê min tim min re bûn. Uca me çû uca keçika berê zebîh şer jê dikirin. Di çêlek wella birê min yek jê daweta wî sê çêlek şer jê kirin û yek jê du çêlek. Uca me nê du çewal sê çewal arvan me navgund bela dikir. Belê. Ji kêfa. Ji xelkê lê dixist lê dixist. Lê dixistin uca tanîn uca got zilama sîtila di got ji dan ser. Uca berî herin bûkê bînin. Uca wê nanê xwe bixwarana uca wê biçara bûka xwe baniyana. E. Îca carkê em hatin bi dawetek bi birakî min bûk ji vir Tilkermê bû. Em li minteqa Hesekê bûn. Yadê me bûka xwe me me got me bûka xwe rakin. Û yadê xort ketin devê derî. Ketin devê derî got peza aziba dixwazin. Û ya dê yek ji vî û yek ji vî û çima şer nekirin. Ew ji bo çi? Şer kir vana gom nadin. Belê. Biranê min gom nadin. Û ê gundî xortê gund got le hûn ê bidin. Û şer kirin ya dê. Bi zor me wan ji hev qetandin. Erê welle wca me bûka xwe bir we min çû. Erê welle. Niha tiştê wilo tê bîra te tu çi qasî pê kêfxweş dibe? Û ta hew welle gelkî kêfa min tê. Erê welle. Belê. Yadê niha ji min behsa jiyana xwe bik berî tu bizewicî. Jiyana te çawa bû? Tê bîra te zaroktiya te çawa bû? Berî tu bizewicî dema tu keç bû çilo bû? Eh tê bîra min. Eh tê bîra min. Eh. Eh em berdêlî bûn. Belê. Tu jî çûyî ser berdêlî. Em berdêlî bûn yadê berê ebe bûn. Belê. Ebe bûn û Smalê spî davêtin ser wecihê wan, wan diguhestin. Îja me li ku guhestin, gelek ji hesekê wê de jê dibûn tilmejdir. Dinya Ejbistanê, Herriyê û em li gundê Ereba bûn. Û li wir me li wir me bi hevdû guherîn. Em berdêlî bûn. Îca birê me bûka xwe bir û ê me jî me anîn. Îca dawet xweş bû. Berê dawetê berê xweş bû. Îca yekî ereb min kirin dîlanê. Kirin dîlanê ku wilo zilamê mezin bû. Ku la wele xelkê negota eyb bilem kurkê xwe bavêta ser wî. Çava wê çavînî bibe. Belê. Ferhan. Maşallah te ana xweşik e. Îca ka ciwaniya te çawa bû? Sax bi ruhê min, tu sax bi qurban. Saxtir bi ruhê. Erê Xwedê. Karê berê pir bû, me dew dikila, me çêlek didot. Walla me pez didot. Yanî kar pir bû, pir bû. Walla xeswa min ereb bû, rehma Xwedê lê bû. Gava min anîn, digot vaya li cem rûnanî. Xeswa min gî jêhatî bû. Ez jî zarok bûm, emrê min wellahî nebûbû. Qey 16 salî, 17 salî bûm. Zarok bûm. Çilo birê min dil ketibû qîza apê xwe. Û ez jî zarok bûm. Û berdîl. Qeweta apê xwe kiriye. Em layê apê xwe kiriye. Û ba birê min jî dilê ketibû qîza apê xwe. Wê me zarok bû. Û qey Xwedê nisîb kir. Belê. Erê welle. Kar pir bû, pir bû, pir bû. Na herî bêtir tu kê we kar dikir? Tu malbatê giş bi hev re hûn diçûn? Ez û gava keçik li min giyan ez û keçika bûm. Belê. Ez û keçika bûm. Ez bi keçika re diçûm. Xwedê derna jê em em li mêjê radibûn. Li mêjê ez bû. Bavê wan digot tu ne bi keçikê xwe re biz keçika naşîn. Pembo me ê me bû ha. Ez û keçikê xwe em diçûn. Û berî keçika ez û pîrê bûm. Pîrê jî dikir. Pîrê jî mir dikir. Pîrê jî jêhatî bû. Rûnêk çê dikir kesî çê nedikir. Belê. Allah ma penêrek çê dikir. Ma rûn, ma mireba ev tiştê malê kesî û pîrê çê nedikir. Teşî dirist, tevin çê dikir. Erê. Te jî teşî û tevin çê nekiriye? Na. Bes ji xwe carna li ber dima wextê çê dikir. Gava çê dikir ji xwe li ber min dima. Erê. Û meşkê, meşk dew dikila. Belê. Hê kondî ew meşkayê xweşik bû. Wallah îca wê her ji metel her ji îniyê carkê rûn dihilan. Belê. Îca meşka xwe yê bişişta bi reh yadê reh reh dikelan digot sebxî û ca meşka xwe tê da dikir ew meşk sor dibû sor dibû ca du meşk bûn. Belê. Wê ew meşkaya wê pê bikiraya rojak rûn bihilan de ew meşk bişişta. Wê ca jêr digon cefit. Ceft û xwê dikir û ew meşk dipêça û dikir bin du kevira. Heta sibûekê. Wê sibûekê ca di rûnê xwe bihilanda wê wê meşka xwe ya derxista. Wê bişişta îca yê a din şûnê kira. Belê. Eh, îca rûnek ma çê dikir. Xelkê çilo rûn dihilan. Wiro dihilandin hema nîvişk. Nîvişk hema dihilandin û diştin. Ê nabê wê rûn tûj bibê. Belê. Wê çilo dikir, wê rûn nîvişkê xwe dihiland, ji xwe lê dinerî. Niha te jî piştî wê çê dikir? Eh, min Wek wê dikir. eh, min wek anka rûn lawkê min de yadê ez penêr û rûn ez pê ê te naxwim. Belê. Eh, ne rûnê te bû ne penêr. Ka derice mala xalê xwe divê ne rûnê cam û ne penêrê biz naxwim. Belê. Metka xwe dikir. Ca metka wî aciz dibî. Îca çilo rûnê xwe wê nivîşkê xwe bihilanda. Di beroşê da beroş dijeyî wê bihilanda. Wê daniya. Wê tiştek têkira bin wê beroşê û beroş piçkî xwar dikir. Şixulê ribek saet dima. Dima rûn bi ser diket. Rûn zelal bi ser diket. Wê beroşa xwe baniya. Wê ew rûnaya bi sefanda wek hêstir. Wê qalibek bûza xwe baniya. Wê têkira nav êk dibînî dimayî bîkûn ew jî rûn tê mayî. Ew jî rûn tê mayî. Îja ew rûn tê dicemidî ew rûn dida ser hev. Giş dida ser hev dicemidî wê metilvala kira parzû. Wê ew rû bigvaşta ji bo rûn bi avê riner. Ew rûn jî vala kira ser. Wê vala kira ser wê daniya ser gazê. Yekûn piçik bulxura xwe nerm kirî. Wek qedehek bulxur. Nerm dikir û davêt nav wî rûnî. Cayê bikelanda, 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 bikelanda rûn dibû wek wek hêstir. Zelal dibû. Rûnê xwe daniye. Ca wê wê bi sefan da têkira beroşê ew bulxur dibinî dima qey digot çengek bulxur erê. Ca rûnê xwe daniya wê de û ca dikir hîz. Hîz bûn berê. Hîz bû ya dê yarê ê bizdina bû. Ê bizina dikirin hîz. Ew. Û ê miya dikirin meşk. Û ca wê wê têxistayê rûn. Tije rûn dikir. Û ca her derbê ji me lazim bibe ewro me pî xwe bilind dikir û lepa me rûn derdixist. Pîrekek li gund biwelidiya divê jê bibira digot xêra min. Ewro wê Rûn te dî baş pîreka wê bo te xêran bibin. Ille rûn ji rûnê bixwarana. Erê welle. Yanî jêhatî bû ji alî tişmiştê wilo îca ez jî min jî riya wê girt. E ne ca xwe elimî ma ez zarok bûm. Ez pîrê elimî. E îca min jî min wek wê dikir. Çi kar ba min wek wê dikir. Erê welle. Û niha jî keçê te wek te nekirin, riya te temam nekirin. Berê keçikê min jî wek min in. Xwedê vaya çêlek dido. Erê. Pez dido. Diçû çolê pembo çinî. 50 dolim erdê me bû kes ya wilo tevşolê nexist. We bi xwe bi xwe we çê dikir. Giş wan dikir. Belê. Na hûn çiqas jî kêfxweş dibûn dema we karê xwe dikir. Ma xweş bû we'dê ge diçû rokê min taştê ji wan re bir. Erê. Taştê ji wan re bir min got yadê ja berê ka bi qedir bû. Îja me ereba pûşê me da hev. Îja ez hatim û devê riya xwe min nerî la û tije kayê û tije pûşê. Piçka çikan min got yadê bi Quran qiyameteke ew pûş mayê. Got yadê got qala ew roj me re nekem te ebînê û dej me berda. Ne tu bû şehrezad. Û rabû ca ez wê. Ez wê em çûn. Belê. Me ew pûşeya giş da hev. Zaroka mir şer kir jî min da hev. Belê. Erê welle. Û şer. Belê niha ji min behsa ev deqê li ser wecihê xwe bike. Ya dê deq ez zarok bûm. Welle min bîr nedibir. Ez delalî bûm. Hingî ca em ji min hez dikir. Îca şerabî kirîbanê me bû. Belê. Û ca min gij min hez dikir, ez delalî bûm. Û min bir cem jinikê ku ez ê te bikutim. Ca te te bir wê derê? E ca min min bir. Bavê min digot heram e. Belê. Digot dek heram in. Walla min bir û kuta. Kuta vir çavê min jî kuta. Ca qîzayê got ebedê Xwedê û gotê min jî wilo bik. Qîzayê ket dilê wê şiya. Ji êşa. E. Erê. Û ca ê min jê şatirtir derket. E. Te çawa kir? Kuta cegera min hebû. Belê. E. Vir kuta û deqê wan ew ewlo şerabî li xwe dikin vir. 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 Belê. E. Te destê xwe jî çêkiriye. E destê min jî ji termê min bîr ne. Xwe kiriye wek modêl. E. Wek bazin. E. Erê wele. Min bîr nedibir. Belê. Wela maşallah tu xweşik e. Ew deqana jî li ser hîn xweşiktir bû. Sax be ruhê min tu sax be. Hinekî dirêj ji bona te. Qurban tu sax be. Lê dîca niha ji min behsa tiştekî bi ter çê bibe tu lo gelekî pê kêfxweş bû çi bû? Te dî dayik ille tiştnê wê henin çêbûn ya meselen civatek tê di rûniştî bibe tiştekî bi ken çêbû. Civata wadeyek me re wilo xweş zarokê me re wilo biçûk Belê. dora me re wilo me re wan dişo me re çekê xweşik li wan dike Belê. me re bi wan şa dibe. Û xwendî wilo me re bi wan teebî jî wek me re ne teebî. Belê rast. Ebed. Xwedê gişa ji ter bihêle. Tu sax bi ruhê min tu sax bi. Niha te zarokê zarokê wan jî dîtiye. Erê elhemdullah. Avaya lawkê lawê min. Belê. Xwedê yê bihêle. Anka li ba min radikeve. Niha tu jê hez dikî bêtirê kurê xwe. Belê. Ew ê min ê mezin li Kurdistanê yî. Belê. Ednan. Belê. Lawkê wî Rêzan ew ruhê wî min re bû. Ana mir diştexil dibê yadê. Yadê em bêriya te kirî yadê. Em gora we ji we têr nebû. İnşallah wê werin cem te rojekê tê wan kêf xweş bibe. Sax bi ruhê min. Tê ji wan têr bibijî. Tu sax bi ruhê min tu sax bi. Saeta te xweş bi yadê me te jî teeban piştî. Xem nake ji bo ji bo çavê we. Sax bi Rabbî. Qurban. Saetiya xêrê be. Sax bi. İnşallah rojên bê em werin em wilo tim dayîn wecê te wilo bikar. Tu sax bi ruhê min tu sax bi. A te xweştir. Xwedê ana ê me. Ana ev keçikê vî gundî. Belê. Tu dibê qey ez wan hevalê hev in. Belê. Ruhê gişa min rey. Maşallah rûniştina te xweş wê. Ez wan dibînim em wilo derin rûyê hev. Belê. Min gê ji wan hez dikim ew jî wilo ji min hez dikin. Wallah. Eh, kêfa. Xwedê we ji hev ir bihêl û tim û daîm ev hezkirin. Quran kêfa gişa ji min tê. Wilo kêfa min jî ji wan re tê. Belê. Wallah. Erê wele. Dayikên hêja û delal, bîner û guhdarên şopînerên Dirbêsiyê FM, li gel dayika me jî xeleka me vê heftiya hanê bi dawî bû. Hêvîdar in jî we kêliyên xweş û geş merqedan dibe. Niha jî ji bo we dibêjin hûn her şa dibin.